Li hêleke din jî temaşevanên hêja bi helkefta Roja Cîhanî ya Kesên Xwedî Pêdiviyên Taybet, rêkxistina nûdema piştgiriya kesên xwedî pêdiviyên taybet daxuyaniyek li dibistana Şehîd Diyar ya bajarê Qamişloyê da. Rêxistina nûdem di wê daxuyaniya xwe de got ku ev roj me bi bîr tîne ku astengdarî ne nexweşî ye, lê belê ew taybetiyeke cuda ye û hêja ye ku em wan destek bikin û rêzgirtinê ji wan re bigirin. Rêxistinê diyar kiriye ku kesên xwedî pêdiviyên taybet ew beşeke girîng in ji civakê û wan xwe bi îradeya xwe bi pêş xistine. Rêxistina Nûdem di dawiya wê daxuyaniya xwe de gotiye her sal bi xêr be ji bo hemû kesên xwedî hêz û taybetiyên cuda. Her sal em bi hev re jiyaneke bi rûmet û rêzdarî bijîn. Hemla ji bo ke zarokê estendar ji xwe hemla me wê ji dibistana dest pê bike. Ji xwe wek zarokê estendar ku tevlî me dibistana dibin ew zarok li tenimur tenimur lê dibe. Kesin jê bikon destê wa tiliyê wa zêde ne kesin jê nigê wan ane. Îca me xwest em ji dibistana dest pê bikin ji bo ke zarokê din jî zanibin ev zarokê ê estendar ew jî wek wek hev in li kêleka hev disekinin bi hev re dixwînin. Ji xwe gelek estendarê me yê ku dibistan xelas kirine ku ana cî îro ro digirin di kar de cê xwe jî digirin. Hemla me ji xwe ji bo roja cîhanî ê estendarayî sisiyê meha 12 ew ew hemle ye. Me îro dest pê kir û înşala wê serkeftinek ji bo va kesê estendar be. Em dixwazin tiştek ji bo va zaroka û ji bo mezina jî bibînin.